Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê Musulmana, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê roja Erefê yanî êvara Eyda Qurbanê dibê bi qasî ku wê rojê însan ji agirê cehnemê têne azadkirin tu roja nayê azadkirin. Çima? Çunku ew roj rojeke zehf qîmetlî ye. Çunku di wê rojê de hecacî çine girê Erefê û li wê derê temamî dibê lebeyk Allahümme lebeyk lebeyk la şerîke leke lebeyk innel hemde wen nî'mete leke wel mulk la şerîke lek dibê ya Rabbî em li ber emrê te hazir in ya Rabbî em li ber emrê te hazir in ya Rabbî em li ber emrê te hazir in Tu ortaxê te, tu şerîkê te nînin, hemd ji te re ye û nîmetê ku hene tev ji te re ne, ya Rebbî hemd ji te re ye. Însan çi dike li wê dirê eciza xwe gostermîş dike û însan dibe ya Rebbî ez zeîf im, va ez di va îhrama de me, min kefenê xwe li xwe kiriye, ya Rebbî min efû mexfîret bike. Ji ber ku girê Erefê zehf önemli ye, çunku însanekî neçe girê Erefê nikare bê hecî. Ji Xwedê Teala zehf qîmet daye roja Erefê, di wê rojê de bi qasî ku însan ji agirê cehnemê têne azadkirin, di tu wexta de nayêne efûkirin. Ji di wê rojê de jî ku însan rojî bigirê, xêra wê jî zehf mezin e. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe însanê ku roja Erefê rojî bigirê, gunehê wî salek berê jî têne efûkirin û salek piştre jî têne efûkirin. Yanî însan wextê ku roja Erefê tenê rojî bigirê, gunehê wî du sala têne efûkirin. Ji ber ku rojeke zehf bi xêr e, Eger îmkana me hebe, em saxlam bin, em sihetlî bin, ti nexweşiyê me tine bin, wextê em di wê rojê de rojî bigirin, em xêreke mezin ji xwe re zend dikin. De ka bi rojekê gunhê du sala Xwedê Ezze we Celle efû dike û di wê rojê de jî bi qasî ku însan ji agirê cehnemê têne efûkirin, di tu wexta de nayê efûkirin. Bi cihê ku îmkana wî hebê, bere êvara eydê rojî bigirê, roja erefê bere bi rojî bê, rojiya xwe bigirê, xêra wê zehf e. Pekî hûn ê niyeta xwe çawa lê ênin? Hûn ê bêjin, hûn ê bê min niyeta ez rojî bigirim sibe, rojiya meha zilhicce. Ji Xwedê re Xwedê qebûl bike. Min niyeta ez rojî bigirim sibe, rojiya meha Zilhiccê ji Xwedê re Xwedê qebûl bike. Bi vî şikilî hûn ê niyeta xwe ênin, ê ku îmkana wî hebê, bere ji xwe re roja Erefê rojî bigire. Ji niha de jî eyda we pîroz û mubarek bê. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.